شر و پفشون روز بروز لپارێزگاها ئەدلبێ و دەردوورا wê giran dibe. Parêzgeha Edlibê dibin kontrola çekdarên Eniya li Nusra û hin çekdarên opozisyona Sûriyê de ye. û çend rojan şer di navbera çekdarên rejîma Esed û hevalbendên wê û çekdarên Eniya li Nusra û opozisyona Sûriyê de berdewam e. û bi taybet ji aliyê Bakur Rojhilatê Edlibê. Rawangeha Sûriyê ya mafê mirovan ragihand, hêzên rejîma Esed pêşketineke baş li parêzgeha Edlibê encam daye û her du gundên Ebu Emer û Tulmerek xistiye dibin kontrola xwe de. Kontrolkirina her du gundên navborî hate piştî ku rejîma Esed dest danî ser bajarokên Ebu Dalî û gundê El Nasirê û Hemedaniyê. Li gor rawangehê ji destpêka operasyonê li ser Edlibê 56 gund ketine dibin kontrola rejîma Esed de. Di çarçoveya 5 rojên borî de 1147 mûşek hatine avêtin û 270 car balafirên şer li asmana gundên navborî de firîne û 416 bermîl avêtine ser bajarok û gundên navborî û di encam de gelek sivîl bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Herwiha beşek mezin ji çekdarên Eniya li Nusra ku nav li xwe kiriye Tehrîrê Şam û çekdarên opozisyonê û rejîmê hatine kuştin. Balafirên şer yên Sûriyê gelek bajar kirine Armanc, Mîna Seraqeb û derdora Me'ret Ne'man û Cercanaz û Xan Şêxûn û hin gund li derdora parêzgeha Hemeyê. û rawangeha Sûriya mafê mirovan amarên qurbaniyên çarçoveya 5 rojên borî de ragihand ku 43 kes ji xelkê sivîl bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Ji wan 12 zarok bûn û jmareyek mezin ji xelkê sivîl birîndar bûn. Herwiha 57 ji çekdarên grûpên şerkeriyên Eniya li Nusra û opozisyonê hatine kuştin û 46 çekdarên rejîma Esed û çekdarên alîger hatine kuştin. û jmareyek ji her du aliyan birîndar bûne û ziyaneke mezin gihîştiye mal û milkên sivîlan.